Belê temaşevan hêjan hamê bi awayekî zindî biçin Qamişlo cem Mihsin Tahir endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye sebaret êrîşî ofîsa Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye her wiha ofîsa Yekîtiya Xwendevan û Ciwan Demokratî Kurdistan Sûriye ji bo ku em bêtir gengeşe bikin em bizanibin bê çawa ev êrîş hate kirin ji aliyê PYD'ê ve dema te baş be mamoste. Dem baş. Mamoste li Dirbêsiyê ofîsa ENKS'ê tê şewitandin, her wiha li bajarê Qamişlo jî çekdarên PYD'ê êrîşî ofîsa we dikin, her wiha ofîsa Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokrat Kurdistan Sûriya jî hate kirin. PYD li Qamişlo moletê ji we dixwaze ji ber çi di vê demê de ev daxwaz li we tê kirin ji aliyê PYD'ê ve? Belê wek hûn dizanin îro bi berî nîro asayîşê li ser PYD'ê ve çûn her du ofîsê me li Qamişlo ofîsa Telebê û ya partiyê daxwaz wa kirin ku ofîsê xwe di mohledana heftiyekî de bigirin yan herin ruxseta bistînin. Ji xwe ew ev biryar kevn e nû e alîkî de em bêjin kevn e ji ber ku berî niha jî ev daxwaz kirine. Û nû jî ji ber vê dema qonaxa teng ya ku miletê me tê re derbas dibe her wisa ku peymana Cinêv mesela Sûrî bi taybet li ser masê ye îro ev biryarê hat têne meydanê. Bêguman ev biryar îro ne wexta wa ye, ne cihê xwe yê rastî de tên, şirîyetekî wê tune ye. Em wek Partî Demokratî Kurdistan Sûriye em ê hemî hewldana bikin di hemû warê diplomasî de, warê çalakî de ku ev biryar em nehêlin cîbecî bibê. Lê tarî jî wek hûn dizanin em wek layek siyasî ne, tu çekdarê me tune ne. Desthilatek heye xwediyê sîlah e, xwediyê mal e. Ew bêtir dikarê mumaresa dextê û zordariyê heta li me bike. Lê em jî di aliyê xwe de di aliyê diplomasî em ê hemû hewldana bikin ku ofîsê me mê bikin. Mamoste her wiha li bajarê Dêrikê jî saziya PYD ya ku nav li xwe dike Saziya Malbatên Şehîdan daxwaz ji malbatên şehîdên serhildana 12 Adarê ji du malbatê şehîdan kirine ku wê gora wan veguhêzin bo goristana xwe. Hûn vê yekê çawa dibînin? Helwêsta we li ser vê yekê çawa ye mamoste Mehsen? Hûn ê qebûl bikin ku goristana wan şehîdên wan werin veguhestin ji bo goristana PYD'ê? Belê destpêkê hurmet û hurmeta me ji hemû şehîdê Kurd û Kurdistanê re ye. Yek ya duwa tu ca ferq û cidayî di navbera şehîda de tune ye. Ya sêyemî ez dixwazim bêjim ew mafê malbatê şehîda ew cihê wan pir bê ew mafekî taybet e ê wa malbata ye. Eger hurmet û rêzdariya şehîda em bigirin em ê wî mafî bihêlin ji malbatê şehîda re eger Bixwazin şehîdê xwe neqil kin dera ku ew dixwazin tu mane li cem e tune, lê ku eger malbatek xwediyê şehîdekî bêjî şehîdê min min li vir bi riza xwe me me veşartiye, me bi cih kiriye, êdî nayê wê wateyê ji bo rêzdariya şehîda, ji bo îhtîrama şehîda tu rabê bê malbata wa tu wa şehîda gorê wa goristanê wa bibê cîkî dî. Ji ber vê yekê jî. Ti şirîyet ji vê meselê re dîsa tune û hêviya me ew e ku ev biryarê dibin ku xizmeta civaka sivîl, xizmeta civaka siyasî, xizmeta civaka kurdî bi taybet nakin ku ev biryar îro di vê qonaxê de newin standin. Ji ber ev biryarê ku dibin wê tevgera siyasî her wesa şer'a kurdî wê dûr yekrêziyê û yekîtiyê bike, wê nakokiya zêde bike. Îro em hewldan didin û em bi hacet in, bi hacetê yekrêziyê ne ku pirsgirêka Sûrî li Cinêv û nav de pirsgirêka kurdî ku di cihê guftugoya di wextê ku Em hacetê yekîtiyê wekî rêziyê ne. Ev terefê siyasî, ev aliyê siyasî nakokiya dixwaze di nav civata nav civata kurdî de çêkê, çi neqla goristanê şehîda bê rexbet û riza malbatê wa, çi girtina biryara girtina ofîsa li Qamişlo û li gelek derê dî. Belê mamoste niha te got, te got eger malbatê şehîdan qebûl nekin ku gorê şehîdên wan were veguhestin ji bo goristana PYD baş hûn ê çi bikin sebaretî vê yekê eger malbat qebûl nekirin hûn dikarin çi bikin ser vê yekê? Belê rê li pêşiya me wek hûn dizanin dîsa dubare ez dibêjim Encûmena Niştîmanî Kurdî cîhetek siyasî ye. Leşkerê me îro li ser erdê li Kurdistana Sûrî tune ne. Heta ku hebin jî em ê dûrî meselê birakujiyê bikevin. Me birakujî nekiriye û em nakin jî. Lê eynî wext jî em ê bi hemû hewldanê xwe bikin, çi di aliyê siyasî de, çi di aliyê çalakiyê sivîl de, çi di aliyê qanûnî de, çi di aliyê civata navdewletî de, çi di aliyê herêmî de em ê hewldanê xwe bikin ku ev layê ku di xwe dibînê desthilat bi alîkî biryara distênê û biryarê xwe bi hukmê Sîlah û qewetê li ser miletê me li Kurdistana Sûrî derbas dike. Em ê di hemû aliya de hewl bidin aliyê siyasî û silmî ku em karibin va biryara rawestînin. Ji Qamişlo bi awayekî rasterast Mihsin Tahir endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye li gel me bû gelek spas.